Ji tirsa zana Xwedê birine ezmana. Demek ez derketî bûm, belkî ji derb ketî bûm. Direyiyam gund bi gund, xwe vedişart weke kund. Melak hebû li bajêr, bi qerêj û xwedî xêr. Bi xanî û xwedî mal, bi dikan û pir pertal. Yanî ne birçî ne têr, mala wî bû şev bi wêr. Gelek caran diçûm cem, direvandin kul û xem. Dipeyivîn ji kevnar hem ji aş û ji bajar. Dostê min ê nimêjker tizbî sîwaq tim li ber. Nimêjker û rojîgir doza kurdîtî dikir. Eger derew eger rast xwe ji çavan diparast. Bawer dikir mal bi dîn tê komkirin tê civîn. Min ji wî re tim digot, bes e te mala xwe sot. Çi nimêj û rojî ne, çi sîwaq û tizbî ne. Hemî çîrok û derew me ji dijmin re dikin xew. Lê ew bi min dikenî, tenê digot ez benî. Tu pir qencî cigerxwîn, tenê êriş meke dîn. Rojî nimêj pir baş in, bê ziyan in, belaş in. Rast e, derew em dikin, dilê xwe pê xweş dikin. Çend sal di wê navê çûn, zû winda kir ew hebûn. Weke min ma bê qerêj, berda wî rojî nimêj. Di ser me re borîn sal, ji zîndanê hatim mal. Rokê hate mala min, pala xwe da pala min. Dem rojî bû remezan, bi rojî bûn tev nezan. Di nav wan de em gawir, weke dir û cewahir. Dema xwarin hat ber min, go ka kevçî bidin min. Weke gurê birçî har, me herduan xwarin xwar. Mi go Seyda go de bêj, ka ew rojî û nimêj? Li min nêrî û kenî, go nezan bûm ez benî. Pê ket felsefa xwe got, dil û ciger li min sot. Me ajote ser sedê, heta gihan bal Xwedê. Go mirovên pir zana, Xwedê birine ezmana. Lê teng nekirine qefes, da negihêne destên kes. Eger li vir bihişta, me yê ew zû bikuşta. Berî Xwedê xurm û dar me dikişand û me dixwar. Lê jîrekan ew bir jor, di dest wî de maye zor. Vê gotina pir mezin agir berda dilê min. Min go Seyda aferîn, niha bûye dûrebîn. Go piştî bûme xezan, bûme pêzan û rêzan. Min go Seyda aferîm, tu rast bûye weke rim. Rûmet nebî çi ye dîn, tu jî bûye cigerxwîn.